Ehmedê Xanî di sala 1651ê de li bajarê Colemêrgê li gundê Xanî ji dayik bûye. Navê bavê wî Îlyas e û ji eşîra Xaniyan e. Navê Xanî him navê diya Şêx Ehmedê Xanî ye him jî navê gund û eşîra wî ye. Jiyana Xanî di nav perwerdehiyê de derbas bûye. Xanî perwerdehiya xwe ya pêşîn Quran û fiqih li cem bavê xwe Şêx Îlyas digire. Piştî xwendina li cem bavê xwe di medreseyên Bidlîs û Xelatê de dixwîne. Xwendina xwe di medreseyên li Bexde, Şam, Heleb û Îranê de jî bi pêş dixe. Şêx Ehmedê Xanî gelek berhem bi Kurdî nivîsîne, lê belê tenê çar berhemên wî gihaştiye destên me. Ev berhem, Mem û Zîn, Nûbihara Biçûkan, Eqîda Îmanê û Dîwana wî ye. Ehmedê Xanî di sala 1692an de berhema xwe ya bi navê Mem û Zînê nivîsiye. Di vê berhemê de li ser çîroka evînî ya Mem û Zînê rawestiyaye. Di berhemê de Zîn wiha bi mûmê re diaxive. Dem şemê dikir ji bo xwe demsaz, ey hem ser û hem nişîn û hem raz, her çendî bi sohtina wekî min, emma ne bi gotina wekî min. Ger şebihetê min te jî bigota, dê min bi xwe dil qewî nesohta. Ehmedê Xanî him li Cizîra Bota perwerde daye him jî li wir berhema xwe nivîsiye. Ev zat ji aliyê gelê Cizîrê ve gelekî tê hezkirin û gora Mem û Zînê li vir gelekî tê ziyaretkirin û welatî daxwaz û duayên xwe dikin. Di vê berhemê de jî li ser rewşa Kurdan a wê serdemê sekiniye. Ji aliyê çandî, civakî û rewşa îdarî ve bi taswîreke baş li ber çavan raxistiye.